أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. بله إلوجي أم ديوانا ملاي جزيري قصیده ملای جزیری ئەوە کو بناوێ دل ji عیلاجێک و بدەرکەت میزاج ئەمە بخوێنن و قەدەر ئیمکان ڕاڤە بکەین ئینشاءالله. دل ji عیلاجێک و بدەرکەت میزاج دێ ji lebê nûşî عطا بد علاج. آینه جامی جهان بین جم باده لعلین از جام زجاج. ji av حیات به مدا شربتش زنده کرین ما ji عدو را نشاج. بنده کریم گرچه شبه فیلی بود سیمی بر ساعد و باز و جعاج. اختر اقبال و مه بخت بخت برج بخت مهر سپهر کمر و تخت و تاج. دل ji علاجek û bi derket mîzac. Dema dil serok bî, dema dil pê eşqê ji mîzaca xwe, ji erf û adetê xwe, ji tabiatê xwe derket. Yani dil nexweş bî. Pê hewaya muhabbetê, pê hewaya eşqê ku ji mîzaca xwe derket, ji sêra xwe derket, dê ji lebê nûşî ata bid îlac. Îlaca wê dermanê dil ji lebê dilberê vexwarine, nûşîne. Yani heta ji lebê dilberê nevexwit ew sax nabe. Gelo lê vexwarina dilberê mana wê çi ye? Mêhtina lêva ye an nexwe dilber wê we'dekê bidiyê, wê kelimekê xweş pê re vaxivet. Wê şekerkê jê re bişkîne, wê soza wî salê biditê. Wê sebra wî bînet, hingê ew dilê nexweş wê xweş bibe. Ayîne camê cihanbînê cem ew ayîna cihanbîn ew ku dinya tê de dixweyê ew ku ciya Cemşîd bade ê lanîne di cama zücac. Ew jî bade a sor e, ew şeraba sor e tê de di wê cama zücacî de ku hûn li dinya pê dixweyê. Ji avê heyatê bi me de şerbetek zînde kirîn. Zînde kirîn. Ma ji edû re neşac. Ji ava heyatê şerbetek da me em pê zînde bîn, em pê hatîn ser heyatê, em pê sax bîn, em pê îhya bîn. Ji neyarana ma neşac, ma sızlame, ma ağlame, ma girî, ma axîn, ma waxîn. Bende kirim gerçi şübhe fîlî bûm sîmî berê said û baz û ji ac. Ew ê ez girê dam, ez bi xwe wek fîl bûm, ez bi hêz bîm, ez bi quwet bîm, lê belê ez girê dam, dest û zendê min hatin girêdan, wê sîmî bera ewa ber sing û berê wê zîv, zend û bazê wê jî ji acê, ac ew şirna fîl ewa ku spî ye, zend û berê wê jî bêje ez bende kirim, ez girê dam. Gûsik û hingaftî bi şahê li text, padîşaha neqdê rewan dan serac. Dema ku gûsî lê ket, Dilber hat li ser textê xwe rûnişt û zengil lê ket got eve Dilber hat ser textê rûnişt. Padîşahan neqdê canê xwe, pereyê ruhê xwe, ruhê xwe kirin şabaş û kirin xerac anîn pêş Dilberê ve danîn erdê. Xusrûmê şêrînî li bi derbendê Husn sîmîberan lazim e lê mehr û bac. Ew xusrûyê ku ji xusrûwa şêrînê ew e ku li berbendê Husnê de yanî xusrûyê şêrînî li berbendê Husn li berbendê Husnê de li qada Husnê de li meydana Pertewiyê de tu xusrûyê şêrînî Sîmîberan ew ku sing û berê wan ji zîv e, lazim e lê mehr û bac wê ên mehra te din, wê ê baca te din. Gotin ya gotina wan nînin çimkî gotina wan nînin behsa axaftina wan lazim e neyê lazim e sirf mehrê bidin, bacê bidin û xeracê bidin. Sike êşera me bi navê te hat, lew bi iyarî di cehan da rewac. Sike êşera me bi navê te hat, wextê me navê te anî bû sike û şera me pê rewac girt, şera me pê qîmet bî. Lew bi iyarî di cehan da rewac, de di iyarî de cîhanê de ket Rewacê de rewac jê re çêbû, qîmet jê re çêbû. Tebî Xanî jî dibêje her çendî ku xalis û temîz in, neqdeyn bi sikkeya ezîz in. Heta sikkeyên padîşahan neqdî nekevin, neqd qîmet jê re nînin. Bica dibêjin navê me şi'ra me pê navê te rewac girt. Ama medahtu Muhammeden bi meqaleti velakin medahtu meqaleti bi Muhammedin ji vî babî ye. Sikke ê şi'ra me bi navê te hat. Lew bi iyarî de cehan da rewac. Bile netîce dibêje abe rewan min diye şi'ra mela. Şi'ra melayî, şi'ra melê min ava heyatê dîtiye. Ew ava diherikit, ew ava ji ber xwe Di qirka mirov de diçe xwar, ew qe xweş e, nerm e, sel e. Min şi'ra Melê ava rewandiye. Lê bica digel vê qasî jî hin înkar dikin. Yunkirû lil ma'i li su'il mîzac. Ew tama devê wan e xweş e. Zewqa wan e xweş e. Mezaqê wan e xweş e. Jê fêm nakin. Wek tu Mücevhera bibî sûka safara kesê fêm nakin yani qîmet jê re nînin. Vêca heçî fekit şe'ra mela û mîzaca wî, zewqa wî, mezaqê wî nexweş ku be wê înkar biket. Yunkiru lil ma'i li su'i mizaj ew ava ku ava heyatê ye, heyatê dibexşet Ema mîzaca wî, qirka wî, mezaqê wî wextê nexweş bit inkara wê avê jî tê kirin. Demekî avê heye rewan min diye şe'ra mela yunkiru lil ma'i li su'il mizac. Bimînin di xêr û xweşiyê de.